Mihemed dema te xweş be. Mihemed rastî jî em dixwazin di vê germa zêde de em bizanîbin rewşa koçberan bi çi rengî ye. Kerem bik weşan vateyî. Aras silav ji we re tev re ji xwe yanî bêtirî heft sal in bi rastî em ji weke Ronahî TV li hemû deverên ku koçber lê hene em li wir in êşên wan derdixin lê îro em hatine nava kampa Serêkaniyê. Du kamp hene Waşûkanî û ya Telae jê re dibêjin Serêkaniyê jî bi rastî êşeke giran li vir e. Binerim pileyên germasî 42 bas kiriye. Gelekî germ e. Derdora wan li weke tenûrê. Ji xwe îja tevî konan ne av û ne karebe. Derdekî giran hema dayikek me li vir sekinandî dinya germ e jî me li ber siyê sekinandiye. Yanî bi rastî em ji we dixwazin hûn hûn çawa jiyana xwe birêve dibin? Baş em av tune ye, kerebe tune ye, a tu halê alemê bine. Wela kê ji derdê kerebê tune ye dikê wela ezî bine halê wî hal e. Yanî em çawa bikin? Yanî hûn xwe dizanin yanî wedayê vê derê ne baş e. Dinya germ e yanî alem yanî muayene giş ser me qut kirine, yanî av qut kirine, kerebe qut kirine ma ka çi mayî? Baş e we serdana munezemat, rêveberiya kampê. Tişî qut kirine ya bo tiştek nemaye. Hew muayene ê ku av şînî muayene yanî pere distînin. Û ava ava sarîca, ava genî ye, wela nayê vexwarin. Alem giş nexweşiyê ketiye. Vat bije av ji a sarîca jî kêm nematê. Giş giş nematê, nematê, giş qut bûyî. Wa alem wela ezîm here ji alemê sual bikin. Alem gî nexweşiyê ketiye. Û veger çawa ye niha? Veger yanî heta ku vegerek hebe kerebe li wir tune ye. Av li wir tune ye. Yanî zehmet e. Te nas kir çawa? Baş e peyama te çi ye rîsalakê ji kesên ku Mesûlîn, tu çi dixwazî bêje? Di vê germê de, di bina van konan de bi rastî em çend kêliya derbasî konekî bûn, ez ji Xudanê bûm av. Erê wela ne baş e, germ e. Gelekî germ e. Baş, em ê biçin cem cîranê te. Yanî peyamê wan ji zimanê wan e. Em dixwazin vir zêdetir qewit bi ji te re. Sax be Xwedê şaraz. Ez ji te dixwazim, min dît te mukeyîfî çêdikir û te li ber Xertûmê bû, rewş çawa ye? Rewş ji aliyê avê sifir e. Av bi carê tune ye. Ava tê jî piştî vê fetra madê me jê levket. Ji ew du saet û nîv av tê ji du saet û nîv rubek saet av tê. Wê rubek saeta jî giş ava kurmayî ev yek. Kurm tê de ava ava cîran gizanin. Ev yek. Av tune bi carê de. Kerebe tune keblê nîzamê ku hatî dizîn. Tew a nîzamî tune ye. Em bêr ji mer tê em bêr zîf beradê xelkê gişa şewitana wa hundirê Mehelê bine giş mîtorê xelkê lê xistin. Herek 100 dolar 100 dolar mîtorê beradê siyar dikin. Van insana kayê çawa bikin. Av tune, kerebe tune. Kerebe ê moldê xelkê dilîze. Ev e av dida. Niha Ka were were hela were were were. Tu çawa yî? Mam çawa im? Xwedê ev sê meh me piçka avê nedîtiye. Walla we bille we tille em ji xwe dikirin em çawa bikin? Niha em em zindî ne, zindî mubaşer in. Ronahî TV ye. Peyameke te weke koçber. Em tev de dizanin mesela vegerê heye û hîn dûr e. Lê hûn çi dixwazin rewşa we? Rewşa me çi rewş em peritîn ma. Rewşa me çi ye? Ma veya rewş em tê de ne kahrebeyî ne av ne tiştek ne nanê ma bera biqedimîn îdare em di her îdareyê dibê her minezemê minezemê dibê her îdareyê ma em ê çilo bikin ma. We komîteya koçberan nîqaş nekir? Kes kes çî nake her kes û dibê ez. Ma wela ne kufr ji Xwedê Teala ke zema me peritî li ber vê riyê. Ma veya ne tu halê. Ma em hatin vir ma bera ji me re avê biqedin. Me her keçika min nezemê bê herin îdarê me herin îdarê wê bê herin min nezemê. Ma ne kufr ji Xwedê Teala de. Ew piçke kirtonkê bi 30 hezarî min didin ew jî min li avê didin. Ma ne we rêya bo. Têra çi dike? Ti bermîl 10 hezarayî av. 50 hezarî em pênc bermîla dadigirin. 50 hezarî em pênc bermîla dadigirin ma wê çi têra şinê ku wela eva îro deh ro me em şişti lê nakin. Baş e ka em em cem ev dengê te em dengê te zindî belav dikin em dîsa dewam bikin li vir. Niha bi rastî yanî te behsa diziyê kir te behsa vegerê kir yanî xelk dixwazin yanî dibêjin. Em nika nema veger nema destê me dikeve. Ê derin ji xwe diherin û ê narin kurmanc narin û em werê man. Mesela vegerê? Vegerê êk veger tu nik em herin. Niha ji halê we bê karebe û bê av. Bê av û bê karebe bera bê derew ya bo werê ye. Bera bîn ji me re xizana xîne. Maleke dînemo bik ye heb ê din tu neb ê bera îdare biqedimîn ji xelkê re. Ma ne kufr ji Xwedê Teala em perritîn ma. Em dema karin çekal xwe kir ji derdê germê. Niha em çend ev çend yanî kêmî saetekê me em li vir in yanî me dît êşeke çawa ye bi rastî. Ma çawa yî me ne tu xalê me vedigerînin bera me vegerîn me venagerîn bera çîka xelkê ne maewnek wek xelkê ne tiştek wek xelkê ma çi yê? Ew piçkê dolara mehekê dan ew jî dolar bû kirin Sûrî ya bo ne werê ye. Ma Sûrî çi çima bû dolar biha bû kir Sûrî. Baş ka em li vir jî dewam bikin. Mala te mala te ava. Belkî qurbana çavê te bi hêvîdar e ji wer belkî avê ji mer biqedimîne nan biqedimîne her tiştî ji mer biqedimîne. Ma em mirin wey em şewitîn. Ser çava, ser çava, ser çava. Em Rebî em vegerin em jî welatê xwe em vegerin beledê xwe derew. Awa bera îca birê em biştexilin. Yanî em cem te jî yanî bi rastî dibe ku ev êşa ku we her diyan got êşa we hemiyan e. Erê rast. Niha îro peyameke zelal çi pêwîst e ji bo bê ku ji bo mesûlîn ji bo rayedarên ku li we godar dikin. Em tiştê a ewil anka dixwaz av û kerebe bidin milet heya vegerek hele çê bibe. E, bes berê gişî a ewil em vegerê dixwazin. Vegerî em vegerekê bixwaz ser asasekî heqê me ê Kurda hebe. Ne em her têkevin zulma kesî. Em eseyîşa xwe dixwazin, em heqê xwe dixwazin taban. A gûlo bi, te nas kir em kar herêk ji xwe derkê derkevin derkê bes em heqê xwe dixwazin yanî. Ser asasa eseyîşek me hebe Kurda hebe. Wexta ke heqê Kurda tune be em venagerin. Belê ka em li vir dewam bikin ev tu çawa yî? Ez baş im. Niha tu li nava kampê jiyan dikî dimîne ne? Ji mala te? Vay. Çawa yî niha germa heye, av heye, çi heye? Roj hewayê çawa yî? Germa heye. Zarok guş nexweş ketine. Ji ber vê ava ava kurmayê. Em rojê 50 hezarî dikirin avê. Av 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 kurm tê de ne? Erê. Û riyê 50 hezarî dikere. Uca germa û karebe? Germa me ra şewitîn, kerebe tune. Uca hûn çi dixwazin niha? Em dixwazin vegera serê kaniyê. Tu dixwazî vegerî jî? E. We bêriya serê kaniyê kiriye. E. Vir nexweş e ne? Ne. Tu çawa yî? Elhamdülillah ma. Hinkî vir vir. Erebî Kurdî؟ لا عربي. شلون الوضع هون؟ والله مو كويس. من أي ناحية؟ ناحية المي ما قاعد تجي زيادة بس صار لنا نهارين شوي تجي وكهرباء ما تجي قاعد نشتري بوزومة بمصاري وحالة مخيم لا منظفات لا غذائية لا شيء ومخيم مو كويس بدنا نرجع نحن. شو رسالتك كطفلة؟ كطفلة يعني إنه نحب نرجع على بلادنا وإنه ما يكون شيء مكسر وبيتنا ويعني وبيتنا يكون ما بيه شيء ونحب نرجع بخير وسلامة وإنه يكون كل شيء تمام ما يكون ناقصنا شيء وإنه يرجع تعويض الحمد لله. شكرا. Aras yanî çi zarokên şêrîn in bi rastî gotinên wan zêdeyî hecmê wan e çunkî ku wan êş û azar dîtiye. Yanî binerin zarokên ku diaxivîn Bi rastî zêdeyî hecmê xwe diaxivîn. Çingî ku wan di nava van konan de gelek êş û azar dîtine, zehmetî dîtine. Zivistan serma, baran, dibe ku we dît çawa me êşê wan rojane derdixist em diketin nava konan, av wan dorpêç dikir. Havîn îja derdê wan girantir kiriye. Dibe ku em li vir Çend kêliyan yan saetekê li vir mane êdî em biçin malê xwe dibe ku li cem me karebe hebe dibe ku tiştekî derfetên jiyanê bêtir hebe lê li vir jiyan pir giran e Aras. Ev zarokên ku niha bine pileyên germê 43 ye lê ji derve ne dibêje hindir jî karebe tune ye. Dîtine weke ragihandin televîzyon li vir e yanî ev zarokê biçûk bi rastî peyama wî ji laşê wî hecmî wî meztir bû. Her çendî em jî wê dibêjin. Dibe ku anha em hatin we çend gotin gotin û rayedarên ku vê meseleyê eleqedar li me godar kir, xwedî li dengê wan derkevnin. Bi rastî êşeke giran e. Ez hêvî dikim kesên ku bizanibin rewşa vê kampê çi ye tenê saetekê werin kampeke ji kampên koçberan û di nava konekî de tenê deh deqan bisekinin. Eger deh deqe dikaribe jiyana xwe derbas bike, ew ê bizanibe xelkên nava vê konan de çawa jiyana xwe birêve dibin. Dibêjin veger heger tune be herî kêm mafê me yê jiyanê av û kehrebe ji me re peyda bikin da ku em li vir jiyana xwe birêve bivin, lê li kêleka wê bêguman dibêje veger tiştekî pêwîst e çawa ew keçika ku bi zimanê erebî diaxivî ji pêkhatiyên me yê ereb bû ku em dixwazin vegerin malên xwe em bibînin malên me saxlem in. Lê helbet. Ji bîr nekin di nava van heft salan de hemû malên koçberên Serêkaniyê di nava bajar de gundewar tev de wêrankirî û hatî û dizîn û talankirî ne. Ji ber wê jî veger jî ne hesan e. Ger vegerin îro barekî giran li ser milê wan e. Dibe ku vegerin malên xwe nebînin. Dibe ku vegerin rastî mayînan bên. Hûn tev de dizanin di nava şeş salan de gelek alî hatine. Bi hezaran mayîn hatine çayin, çandin. Ew vegerin ew ê jiyana xwe têxin xeteriyê de. Bê plan, bê paqijkirina mayînan çingî ku bi rastî ev çend roj ez li milê Serê Kaniyê û di navbera Serê Kaniyê û çarkoşeya Zirgan û Tiltemrê de dibînim ku bi hezaran mayîn hene. Ev gundê ku vala wêrankirî mayîn jî hene. Divê planeke giştî hebe. Planeke giştî ji bo van koçberan ku ji nava van êş û azaran xelas bibin. Belê Mihemed em jî hêvî dikin ku êdî ev pirsgirêka han were çareserkirin û tevlîbûnên me yan jî tevlîbûnên te ji niha şûn de ne tenê li kampa bin yan jî li kampa bi dawî bibin li bajar bin û tu behsa vegera wan bike. Li bajarê Serêkanî û Girê Spî. Pêvînê ku rojeke bi vî rengî were di zûtirîn dem de gelekî spas ji bona kê te, nûçekanê me Mihemed Badilî di bawayekî zindî ji kampa Serêkaniyê li gel me hazir bû.